Aleyküm selam. Abla ava Mustazaflar Cemiyeti dernekekî İslamî ye, dernekekî dîndar e. Eva ji esnafa top dike van gidana, em tînin ciwar re, em arecî ne. Xuda xêra re dua bikin. Cemaata Müslümana re dua Ser bikin. balkon abla gıda ne? Dayne ser balkon hema xêra te be. Eva gıda paketi ye. Tê da daha me fasulye daniye, me em bêjin salçe daniye, me şeker daniye. Ne eva lîste ye. Mala te evanî? Abla bak evet. Abla rahatsız nebe. Sanî başî. Xwedê ji te razî ye, hûn durma çane. Ava jî qermiye. Xwedê em çi wele me dît me got barke ya be. Abla eva gıda pakitiye dernek var reşandiye. Xwedê ji re ena sabira selam bêje.